Anvarın çarpar medya sernavê malbata çarpar medya silav û rêzgirtinê xwe pêşkêşê ve hemî temaşevanan dikim. Ez ê darim pêşa roja me wê her bi xweşî û geşî pêk were. Niha vê heftê jî em bi biraderê me kak Nezîr Gelêrî re rojeva ku têkilî bi Kurd û Kurdistanê vegirêda em ê bi hev dûra şîrove bikin. Kek Nezîr tu bi xêr hatî? Xêrdar bi bînerên hêja û karmendê çarpelmenya kek beran silavê xwe pêşkêşî we dikin. Spasiya we dikin. Niha bêguman gelek bûyer û kiryarên germ hene li rojhilata navîn ku welatê me têkoşîna me ya netewî têkildarin hem li Hundir hem derva gelek bûyer hene. Lê di rojevê de em bixwazin nexwazin ji nêzik ve yê ku têkoşîna me ya neteweyî têkildar e bi bandorê xwe ve bandor ne bi wê vateya ku erênî ye yani carna erênî û nehinî nava hevdû da bandorê dikişîne ji ber wê jî em ê vê hefteyê bigiranî li ser vê prosedora ku Tirkiye desthilatdarê Tirkiye dibêjin terörsüz Türkiye û terörsüz bölge yani Türkiye bêteror herêma bêteror û di vî warê da yasayek kanûnek derxistin encamê vê têkiliyê em ê ser wê kanûnê û vê prosedora hanê bisekinin ka çi ji bo Kurda wê bandora wê çi be li ser tevgera Kurdî wana em ê gengeşe bikin. Em zanin ku 22 meha daha 2024 da Devlet Bahçeli serokê MHP li parlamentoya Tirkiye gaziyek kir ku bir Abdullah Öcalan partiya xwe fesih bike PKK fesih bike çeka deyne û bira were meclisa Tirkiye da bipeyve yani û mafê wî ye ku hêviyê em ê bidine ji wê mafê hêviyê jî feyda bike. Ew bû destpêka ew e yani destpêka vekirî a eşkera ew bû ne ku beriya wê da em zanin beriya wê da têkilî hebûn danûsandinên ku ji bo vê prosedorê bipêjin hebû ku ev jî bi PKT yani bûyerên rojhilata navîn vagirê da hebû yani bûyera ku li İsraîl û Hemasê dest pê kir û lêdana Lübnanê û Hemasê û mesela guhartinên Sûriyê û ji te re bêjim dijayetî û lêdana bi Îranê û Iraqê ew têkiliyên rojhilata navîn hemê bû ekerê bandorê ku vê pêvajoyê tabii piştê Banka Devlet Bahçeli Dem Partiye îzin xwest çû İmralê bi Abdullah we rûniştin heyeteke İmralî ava kirin ku ev jî meha serê 2012 da çûn İmraliyê li ser wî lehvetin kirin û Abdullah Öcalan di 27 Sibatê da bankekî kir di vê bankê da jî ku aliyê Dem Partiyê û wê derdorê wek bankekî gelek girîng ew ê binav dikirin di wê bankê da tiştê ku Abdullah Öcalan yani serokê PKK di banka xwe da hinkî tiştên ku ew ê çek deynin û ew ê PKK belav bike û ew ê wiha bike lê ya girîng balkêş bû aliyê ew ê ve aliyê Kurda ve ku ji bo milletê Kurd yani ji bo Kurda ji xwe nabêjim millet ji bo civata Kurd ne dewlet ne federasyon ne otonomî ne heta mafê çandî yani kulturî jî pêwîst nakin bana daxwazin dervayê rewşêne û milliyetçîtiya tûjin û ew ê nayê yani sosyolojiya civaka me nayê bu ê vateyê ve tabii dervayê wê jî ew ê kir yani banka wî ku ji Kongra PKK ra 12 meha ew ê a Gulanê ku ew ê kirin دوێ دەرێ da şew dike yani kongra wana 12 da ew dost ke zimanê Kurdî zimanekî kêr nehatiye û çanda Kurdî
شون كردستان بيا غورستان چاند وفلان وبيبان نحقيا قال لك مازن جباتا كرد يعني دوان اوادا ونحقي مالباتن سركشن كردستان جي دكا وك مالباتا الشيخ سعيد وسيد رضا وبارزاني وطلباني يعني نحقيقي باش لوانجت كدوان اودا افي بيفاجو tabii ki PKK çeki خو şevtandın yazdı ma haftada bas yani ve grubaki çek şevtandın de muhabbin او جي شواتجي دولة تركيا وعبد الله öcalan ديتنا كي كور بهواكي بروفيشنال جيكي بشارتن كو او جي سرهدان و برخدانا شيخ محمود البرزنجي بو دوی داره çek şevtandın evji eveki bu yani mesajeki bu bu Türkajı bu devletin derdorajı bu Kurdajı mesajeki perxrab bu bu Kurda ev demajo vate devin afereden be guman ev yasaya ku ev kırın ya kitiyana tabi ev ku lemecsa Türkiye hafta çuyi دهمه او کرن درباس کرن هات قبول کرنه او با yani دوی da یک گوتنه کی یا یک کفوکه کی یک حرفه کی به تکلیف دوزا کرد یا کردستان یا ناوی یا زمانه یا چانداوی یا هبوناوی یک ریزه کی یک گوتنه کی ته درباس ناوی آلیه دنه yani Abdullah Öcalan'ı Dem Parti ev ku imza etne hemi teyit dikin, ispat dikin, dibêjin PKK rêxistina terorê û êkupê va girêdayî. Ji bo wana evekî danîn. Yani yasa ji bo wan derxistin wê çawa çektenên, çawa warin teslîm bibin. Bi çawa cezayê wan şûn da biavete, divê çerçevê de vek kirin. Ez xwazim tabii em serviya em ê bikin bandora avê vê çerçevê de nava cvatê dayî jî li wê derê xelk çawa dibîne çawa şîrove têkirine li wê derê duî warî da ji temaşevanên me ra ew ê bikî. Baş. Yani vakte jî destnîşan kir ev proje qederê 2 salayê berdewam dikin û ev proje ji xwe ber wek havê ku hema hineka tiştî bihîstin ya da xew nedînin û dest bi vê projê kirin tiştekî wa tuneyî wek we jî destnîşan kir di meha cotmeha 2024 de ji yekê wê de destdirêjiya ku demê kirin di 22 wê de banga Baxçelî û li meclîsê banga Abdullah kir got were li meclîsê bangî partiya xwe bike bira xwe fesix bike û çeka dînin. Anoka tiştê ku tê kirin evana pir hatin peyvandin, hatin qalkirin, hatin zimên lê îro encama ku hatiye, nokta ku hatiye ev karê ku tê kirin, ev karesetê ku tê kirin wek di pencera Kurdperwerê Kurd û ê ku siyaseta Kurd û Kurdistaniyê dikin bi çi awayî tê xwendin û gerek em çi jê derxînin, çi encamê jê derxînin wekî din armanc û hedefa vê projê çi ye? Armanc û hedefa vê projê wek tê zanîn anoka wek havê de raya giştiya Kurdan de an da a dunyê de bi awakî wek havê du alî li ser masê rûdinê û muzakere dikin û danûstendina dikin bi rastiya wê jî tişkî wiha tuneyî. Çima em zanin tişkî wiha tuneyî? Her ku encamê ku rû didin ev encamna mere divînîkî tu berjewendiyê netewa Kurd, daxwaz û talebê milletê Kurd tiştek tê tuneyî. Tenê hedef û armanca vê projê Abdullah destê dewleta dagirkerdeyê di ser Abdullah re dixwaze li Bakurê Kurdistanê û heman li her çar perçê dijî dixwaze Kurda kontrol bike. Wek tê gotin ev proja dewlet ji xwe dibe Tirkiya bêteror heta herêma bêteror lê aliyê dem û derdorê wê jî dibêjin pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk. Yani gelo
mere normal wextê ku kesekî li ser veya bifikire bihezire yani çawa kare çê bibe heman danûstendinek û du nav lê bêkirin. Bi navê xwe jî mere bi diyarî dibînin ki ev yekser dewleta dagirker, dewleta Tirkî di destpêkê de 2024 de ew karesatê ku li Rojhilata Navîn rûdan wan dîtin, dewletin dibînin defret û îmkanê wan hene, îstihbarata wan hene, warê dîplomasî de pêşdîtinê wan ji ême gelekî xurtur û baştir in. Dîtin ki li Rojhilata Navîn ew ê guhertûn û veguhertin çêbibin û di hundirê va guhertûn û vegurtinan jî di Kurciyê wê tê debin. Lê bi vê danûstendinê, bi vê projeyê xwestin ki Kurda kontrol bike di ser Abdullah û ser PKK re Kurda kontrol bike. Hedef û armanca vê projê ev e. û bi rastî jî encamê wê mere dibînî ki wiha ye. Yekser li Rojavayê Kurdistanê, başûrê Rojavayê Kurdistanê li wir guhertûn û veguhertin çêdibû, desthilatdar hat guherdin. Hûn dizanin Esed çû desthilatdar dest guherdin niha ew heşt heteşe jêr dibêjin, Colanî dibêjin, Ahmed Şerha dibêjin, hatî serî û bi desteka dewleta Tirkî li wira dîzaynekê çêdikin. Tiştê ku destkeftiyê wê demê yani Türk destkeftiyê ku misoger tune bû lê wek destkeftî dihatin dîtin wana îro şolî kirin têk birin. Li wir xwestin bergiya Kurdê Rojavayê Kurdistanê li wira tu statû û tu destkeftiya bi dest nexînin ki veya gihaştin wê hedefa xwe ew armanca xwe pêk anî. Lê hîn ev proje berdewam e. Ev proje îro bi vê yasaya çarçoveyî xwe rêda ki li Bakurê Kurdistanê jî dixwaze heman hedefê xwe stratejîk pêk bînin. Çi nivana yani wek hat gotin wek çi dibêjin wek du alî heye û her du alî di hundirê danûstendinê de ye bîû bazara li ser danûstendinê daxwazê talebê Kurda tê kirin û wek vî terefa jî nû nertiya wê Abdullah dike ailê din dewlet e. Tişkî wiha qet tune ye. Tenê dewlet her tiştê ku dixwaze bi Abdullah qebûl kirin dide û di ser Abdullah jî der û dorê wan qebûl kirin dide. Ev yasaya çerçoveyî derket, heya roja derket jî wek belkî bînera jî bihîştibe Cengiz Çandar bi xwe got ki got ev yasaya çerçoveyî heye kesekî jê tune. Tenê Bahçeli, Tayyip Erdoğan û Abdullah pê dizanin. Abdullah jî çi xwasî pê zanin em waya jî nizanin. Heta tê gotin di raya Tirka de eşkere hat nîrxandin ev yasaya çarçoveyî wextê ku birine ber Abdullah pê xwendinkirin jî nedayî. Yekser gotî pê îmze bike. Dûr em giştik bû şahîd ku Xwedê girabî heyeta ji demê pêk hatibû çû îmralî. Yani eveya jî hedef û mana wê çi bû? Çû îmralî çünkü yekser Abdullah wan got ki bê qeyd û şert bê virdûwê gerek hûn veya îmze bike. Wextê ku neça nedîtibaya dibû ku dem û derû dorê wê serkirdeyê demê, rêveberê demê dibik li hember derketana, dibik gotinê ne li rê bikirana, dibik gotinê ji dervî vê projê wek daxwazînê bikirana ji bo ku wa daxwazîna qet bergiya wan bigire yekser çû jêr gotin gotê veya îmze hûnê veya îmze bikin. Kesekî nexwend ev yasaya çarçoveyî ê Tirka jî dibêjin wek demê jî ji xwe kesekî nexwendin. Yani ev yasaya çarçoveyî çi tê de ye? Bi mesela pencereya netewperwerê Kurda wextê ku mere lê binere ji xwe tiştek tê tune ye. Çima tê tune ye? Ji 12 xala pêk tê ev 12 xalana tenê gotinek Kurd tu dev ji Kurdistanê berdi gotinek Kurd tenê jî tê tune ye. Tenê dixwaze çi bike? Bi vê kirinê mesela PKK û çek dev jê berdanin. Yani mesela çek berdanê ez wek veya
kritik peşdîtinekê dibêjim. Gorî min hepkî kritik e ama dibik îdia bicî. Li Bakurê Kurdistanê dewleta dagirker tê gihîşt ku êdî şerê çekdarî li Bakurê Kurdistanê ji Kurdar li navê tu bersîv. Tu bandorek wê tu tesîrek wê nemayî. Ji xwe ji 2016 de heya îro qederê ev 10 sal çêbûye PKK bi te awayê şerê çekdarî tu bûye jî qet çênebû. Ha goçi ev mesela şerê çekdarî li Bakurê Kurdistanê her biçû bêîtibar bû, bêmane bû, dewletê veya dî. Dewlet çi dî? Ew ê veya bi wan çeka dînin ama dixwaze çi bikin? Di saha legal de, di siyasetê de ji bo ku Kurdê netew, Kurd û Kurdistanî bi awakî rihet, bi awakî karî bi rêxistinî kar û barê xwe bikin, bergiya wê ya bigirin. Çawa beriya wê bigirin? Ew ê ji wan re îmkan û defret û zemîna çêbikin. Bi va îmkan û zemînana ew ê dîsê li Bakurê Kurdistanê ew girseya ku heye ew ê wana bixwaze kontrol bike. Heta ji niha de cergê ku ev proje dest pê kir, yani raya Kurda şahidê wênin, heman bi hezaran civîn çêkirin, dixwestin Kurda qanû îqna bikin. Lê Kurd êdî li Bakurê Kurdistanê heta di taban û bingeha demê de jî nerazîbûnek pir ecêb heye. Nerazîbûnek bi dengê xwe bilind dike. Di civînê wan de êdî dibêjin we dewletek serbixwe, konfederalîzm, federalîzm, xweserî, heta mafê kulturayîst madem ki we nedixwest, lê ev çi gosirmek bû? Ev berdêlê ku ev serê çel salî ye bi kêmanî 100,000 xort û ciwanê Kurdan giyanê xweş destan. Bi hezaran gund û bajarê Kurdan gavil bûn, wêran bûn, xerab bûn. Bi milyonan Kurd ji cî û nişteciyê xwe koçber bûn, derbeder bûn. Çû di serê dewletê dunyayê derketin. Evana giştik ji kîsê Kurda çû. Yani piştî ev proja ku potansiyela ew dinamîzma Kurda û Kurdperwerî û têk birin anî li vê noktê sekinandin. Îro jî em dibînin cî bi cî digerin, dixwazin xelkê qane bikin, civîna çêdikin, çima çêdikin, ew bixwazanin wek hawê divê Abdullah Gotiyê ev 1000 kilometre riyak 1000 kilometreyî meşame lê em ê gava yekem bavêjin. Yani dixwaze wek hêviyakê bide piştî vê gavê wek tiştekî din heye. Tiş çi ye? Na dibe duwarê siyasî de, duwarê zemîna legal de em ê karibin kar û bara bikin. Baş e di vê yasayê çerçoveyê de gelo ev ji mesela Kurd û Kurdistanê berde ji ber taleb û daxwaziyê Kurda bere ji bo dewleta Tirkî, ji bo civaka Tirkî bi awakî eşkere, zelal duwarê demokrasiyê de, duwarê siyaseta seha sivîl de tu hazirî an tu zemînek ji xwe tuneyî. Evana bi vî hawî dixwaze Kurda tenê çi bikin, Kurda mijûl bikin, Kurda biştexilînin, Kurda daxwazî û talebê wan deh bide, bişûn dibixînin. Ev ya ji bo Kurda tu mane û tu îfada wê halê hazir tuneyî. Mesela yasaya çarçoveyê jî naveroka wê ez dixwazim çend gotirê din bikim. Yani vana Kurdê netewperwer em nabêjin me eleqedar nake, lê naveroka wê bala xwe bide, tiştê ku heye gelo bala civakê nakşîne çima dibe ji 2050 û vir de ew ê ji vê yasa çerçeveyê sûdê bigirin, ê ku berî wê cezayê giran xwaribin, heps û mebed xwaribin, ewana qet ew ê jê sûdê negirin. Ê ku ji vê îstîfade jî bikin, anoka halê hazir ev yasaya çerçeveyê derketiye, heman ew ê dernekevin. Ew ê çi bibin? Ew ê hîn hewaleyê serokkomar bike. Piştî serokkomar hewale kir ew ê di rojnama fermî de belav bibe, ew ê çi ew ê lijneya ewlekariya millî ew ê wir bipejîne, qebûl bike, dûr ew ê çi bibe? Ew ê êdî bibe kesê ku bixwaze ji vê yasayê sûdê bigirin,
ew ê serî li dilekçeya serî li dozgera bidin ya da li saziyê dewletê bidin, ew ê bixwazin ji vê yasayê Swêdê bigirin. Ew jî çi ye? Ê ku 15 sal ceza xwaribin, wana heya 5 sala dibin kontrolê de. Heya 5 sala gerek tu tiştekî ku bi zimanê wan û karê satek terorîstî karê satek dijî yasayî gerek nekin. Ku wana bêkirin ew cezayê ku lê hatî birîn ew cezayê yekser ew ê înfaz bibin û ew daxwaza wan ew ê xerab be. Ê ku ji 15 sala zêdetir cezayê giran û meebed xwaribin, ewana jî heya 10 sala ew ê dibin çavdêriya kontrolya dewletê de bin ku ew jî şaştiyakê xetakê ya da bi zimanê wan karê satek terorîstî bike ew cezayê wan yekser vegere ew ê yekser înfaz bibin. Ev naveroka wê ev e. Halê hazir ji bo daxwaziyê milletê Kurd ev yasayê çerçeve tiştekî îfade nake, tiştek tune. بس yasaya da tiştekî ev e. Yani bal dikişine 2005 cezayê ku kesê beriya wî ceza xwariye û kesê ku piştî wî ceza xwariye jevdû tê veqetandin. Bandora wê çi ye? Yani bandora wê qasê ku qasê ku ez jê fehm dikim bandora wê niha hevdîtinên ku berê bi Abdullah dihatin kirin hevdîtinê İmraliyê da Abdullah Öcalan devletini ve pêvajoyê da behsa wê dike divê İsraîl dixwaze min bikuje. İsraîl dixwaze min bikuje lazim e pêm parastin ê bi pirsiyarê dewletê ê ku di civînê daye tabiye heyeta İmralî ve kirî dibêje yani ne ku tiştekî ev da dibêje vay me bi navê Ehmed Mervekî anîne divê em meviya haniye tenêj bo parastina te tedbîrên nû em distîn. Ji bo ku yani tiştekî bi te neyê em tedbîrên nû distîn. Li gorê ku ez fehm dikim ev 2005 ji ber ku Abdullah beriya wî ceza xwariye wextê Abdullah ji İmralî derkeve ew propaganda ku li Tirkiye heya niha dijî Abdullah Öcalan hatiye kirinê terorîst û bebe qatilê bebek û filan û bêvan û rexlama ku heya niha hatiye kirinê û aliyê Kurdistan de ji gelek karasat û kesê ku êşiyane hene jiyana Abdullah zehmet el derbar. Ciyê ku herî wî bêparastin li İmralî ye. İmralî wextê ciyekî avayiyekî jêra bê çêkirinê û ciyekî xweş ji xund wê derê doktorê wê taybet heye, ciyê parastina wê heye, ewa wê heye. Ciyê jêra herî baş li İmralî ye ku têkiliyên bi derdorê ra rojnamevan an kesê ku ew bixwaze têkiliyê wan ra asayî be ciyê herî baş li wê derê ye. Yani yek ew divê noktê divê derbarê tiştekî bêjim yek ew dibe ku wek îdak heye îdaçê heye hûn dizanin di 2003 de hinek serkirdeyê PKK wek navê wan hûn jî raya giştî pê dizanin vanê sereke hûn dizanin jê qetiyan û hûn li jiyanê ne li heyatê ne. Yani xwedê gira bê dewletê û Abdullah bi hevkirina wan naxwaze ew kesana ji vê yasayê Swêdê bigirin. Wek hûn dizanin li Başûrê Kurdistanê ne weya li dewletê Ewropiyanin dijîn ewana ji dervî vê yasayê dimînin. Yani gotigotek wiha jî heye. Lê ew tabii ew ciyekî niha kesê ku bi Abdullah Öcalan re ne serkeşê PKK ku hene ew jî nakevin ber. Hêjmarekî têra xwe hêjmarekî heye. Yani ne ku hin dikin. Lê ev hêjmara hane tabii ew şirova Abdullah ji bo parastina wê jiyana wê ev ê ku beriya 2005 ew jî bi vê agirên ku parastina Abdullah Öcalan ra ew jî hatin şewtandin texmîna min ji bo ku Abdullah Öcalan bê parastin jiyana wî ji her tiştî mêmtir e ji bo wê derdorê ji bo Abdullah bixwe jî ji ber ku em zanin Abdullah roja ku PKK ya ji wê rêxistinê çêkir ji roja pêşî heya îro parastina xwe ya şexsî ser hemê tiştî da girtiye wî warî tevgeriye ev jî encamê wê ye.
Yani tahmin amın. Le tiştek gidiri bağlamı dikşine. Yani evan insanı ku berpirsiyarê PKK ne û beriya 2050 ceza xwarine ku pirê wan jî kadrowanê serkêşin eger bana nekevin ber vê yasayê evana li derva dimîne. Wextê li derva man ev gengeşî û şerên ku li rojhilata navîn heye heyan wiha nexwaniye wê ku da here. Yani ev şerê ku dare ew ê Iraq çawa bibe ew ê İran çawa bibe ev ê rojhilata navîn da çi guhlandina bixurbîne evana hê zelanine yani di nava evê da zelanine ji bo wê jî ez bêjim ji bo dewletê pêwîstî ihtiyaciyekî ew ê jî heye eger sibê em ferz bikin li rojhilat Kurdistana rojhilat ya ji li Iraqê guhrandinên ku bi feyda Kurda ve hebin ev kesê ku li derve vê yasayê mane wek tedbîr dikarin demekî gelek kurta ji bo müdaxalekirina vê îşî jî amade bin. Yani duy war da bêjim bi zanatiye yani yek du aliyê wê ne yek jî parastina Abdullah Öcalan'e wek şexsî parastina wî ye ya di dua şixun dem partiyê ku avayiyekî ji bo Abdullah Öcalan taybet li giravê hatiye çêkirinê û Abdullah Öcalan jî divan hevdîtina da çû wextî ji derketina İmraliyê daxwazekî wî ya wiha çênebiye. Yani cacara PKK ew ê digotin Abdullah Öcalan bira derkeve azad be here li tu wextê Abdullah vê daxwazê nekiriye ji heyetê ya ji ew ê tişekû ew bîsin heta yani li wê derê man jêra çêtir e û ev haziriya ku pêşerojê eger feydekî bigije Kurda ev kesên ku li derva dimînin dikarin rêxistinekî ya jî müdaxaleyekî ya jî li gorî daxwazên ku ji dewletê were dikarin te bigerin dikarin müdaxale bikin. Yani ev yasaya yani ev yasaya çarçoveyi xuya dibe piştî derket û pê ve di dehê vê mehê de hûn zanin hat pesend kirin êdî hêdî berdev ku serkirdeyê dewleta Tirkiye rêvebirê wê armancu û hedefa xwe eşkere kir. Mesela berdevkî AKP Ömer Çelik çi got bi vê yasaya çarçoveyî êdî dewletê emperyal û İsrail projeyê wan hebû me projeyê wan têk bir. Yani projeyê İsrail û emperyal dewletê emperyal çi bû? Wek serkirdeyek PKK jî derbasbûnê digot ki ev guherîn û guhertinê di rohilata navîn de evana Kurd jî tê hene. Amerîkî û İsraîlî dixwaze Kurdistanek serbixwe ava bikin di vê guhertin û veguhertinê de ev guhertina sînora de lê Abdullah eveya beriya wê girt nehîşt. Îdî ev tiştanê ku berê ku serkirdeyê PKK digot ji dewleta Tirkî dibêjin. Ew jî heman tiştî wek min got dibe ev projeya ku li hemberî hedef û armanca dewletê emperyal û İsraîlî me têk bir. Mesela Numan Kurtuluş çi dibe? Dibe bi vê yasayê tu xetê meyî sor ê komara dewleta Tirkî ne nebû cê mijara münaqeşê cê gengeşî. Çünkü ev karek û me kirîne dibe behsa aşîtiyê dikin ne aşît navê wê ne aşîtiye. Me bi kesekî ri tu netewar tu grûbar me şer nekiriye. Eveya tenê rêxistinek terorîst ev rêxistin çekê datînin. Lê axera wek dewlet Tirkiya bê teror û herêma bê teror û ev proje navê û halê dikim û dem eveya yekser îmze kir. Bi vê îmzekirinê dem û derdorê wê jî wek rêxistina PKK terorîst qebûl kirin. Eveya tişkî pir balkêşe, pir xerab e. Mesela Devlet Bahçeli çi dibêje? Devlet Bahçeli dibêje ki bi vê yasaya çerçeveyî saziya yekîtiya yani üniter komara Türkiye fehma serweriya wê yekkirin û necudakirina millet û welêt tesawura dahat û dîroka müşterek a hevbeş ya milletê Türk
bi tu awayî nabe mijara guftugûyê û münaqeşeyê. Yani bi rastî jî ev e tê çi manê? Yani ew daxwazê milletê Kurd teqabülî çi dikir? Daxwazê milletê Kurd teqabülî sînorê dewleta Tirka dikir. Teqabülî dijî yekdewletbûna wê dikin. Heman bi vê yasaya çerçeveyê tiştekî din hat misogerkirin û hat pesinkirin. Yek devlet, yek millet bûn, yek welat bûn, yek al û yek ziman bûn. Evana êdî hatin pesinkirin bi vê yasaya çerçeveyê lewra di hundirê yasayê de ji dijberî va nîrxê wan tiştek tê tûneyî li ser navê milletê Kurd. Evaya jî tiştekî balkêş bû min xwest ez vê bêjim. Eşxûn yasayê da ev e. Yani dibe rêxistina terorê ve çekdeyne ev ya ve aliyê mîtê û wezareta derve û eskeriyê va ve bê kontrol kirin di sahayê da bê kontrol kirin ji xwe saha ciyê ku PKK ketibû ya ku teslîmê cendarmê Tirkiye tê kirin, eskerê Tirkiye tê kirin. Yani Kurdistana başûr ama bêje yani seranserê herêmê hêjekî yani miqdarekî erdekî gelek mezin seranserê hudûd heya hudûdê Îranê leşkerê Tirkiye dikevin. Ew ciyê ku pek lêbû teslîmê dewletê tê kirin yeko şikeft cî war hemî. Piştê ku tespît bû li sahê ew ê hêno civata ewlekariya Tirkiye viya pesend bike û piştî wê müracaat bêkirinê ve yani prosedûr ware müracaat bêkirinê vana ew şunda ev 5 salê ku ew ku bên yani bizivirin welat bêguman yani êd hepsa da êd çek li wan û ê ku ew ê bi hewakî azad werin welatê xwe û karbin bijîn nava civakê da ciyekê xweşî ye. Tu kesê ku lember derkeve ev bawer nakim tu Kurdekî ye be lember derkeve tiştekî baş e. Lê evana wê werin 5 sala ê ku 15 sal jêrtir ceza xwarina û ê ku jortir 10 sala wek êsîr wek ew ê xwe terbiye bikin. Yani xwe terbiye kirin ji terbiyekirin û bindestiya dewletê xirabtir e. Tu xwe zincîr dikî, tu xwe diparêzî, tu xwe ji gotinê xwe ew dikî. Ev ya işkenceyekî mezin e. Yani ew aliyê vê qanûnê ê herî xirab e. Di van wara da ew e. Yani ev kesên ku werin di vê naberê da lênêrînekî xwe nikarin eşkera bikin. Nikarin diyar bikin, nikarin evekî bikin. û vekî din jî pêşniyarên din hene. Yani mesela CHP dobû, pêr bû daxwazekî ew ê diket. Bi vê yasayê hanê birajbû girtiye nebêjî bê ew kirin. Yani girtiye ne siyasî yani ne terorê. Ew nabêje ne siyasî ji vê ne terorê birajbû wan jî bê ew kirinê. Ev jî pêşniyareke herçend hêza CHP nemabêjî yani hanna zaman de aliyê CHP da dikare duy warda gohrandinekê li vê yasayê bêkirin. Ya jî yasayekî dinê ku ji bo firekirina vê yasayê bêkirinê ew jî eger bêkirinê baş e. Yani evekî wî tune ji aliyê ku ez dibînim ji ber ku gelek kesê ku tamam hinekî sûcê taybet hene sûcê xirab ku yani ê fedîkirinê ê xirab hene derve wana ev ceza ev yasa bê firekirin wê çêtir be. Lê ev yasa ji bo xatirê Abdullah Öcalan beriya 2050 wê da tir naçe. Zehmet e here. Yani hinkî kes şîrovet kind bê here lê ew zehmet e. Ji ber ku Abdullah jiyana wê dikeve xeterê ev talûkê ye. Tabî û hevakî jiyanê eger Abdullah têkeve rewşekî dinê ew ê çaxê gohrandin çê be û tiştekî tê. Ji xwe Abdullah divan hevdîtê dawiyê da behsa ew ê jî diket. Vê hevalê me ku berpirsiyar û ew ê ne jî ew wextê werin jiyana wan dikeve talûkê lazim e duy warda mer balkêş be. Wê jî tîne ziman yani. Navê xwe nade lê hevalê xwe Yani bi rastî tiştê ku mijara me ev yasaya çerçeveyî yani pejirandina vê yasaya çerçeveyî bi rastî di meclîsa Tirkiyeyê bu konsensûsek li hevkirî û li ser bingeha yek dewlet, yek millet, yek welat û yek al hate pejirandin
yani bu fikri belki de derbasbuna meclisa devleta Türkiye'de tu kanunu yasaya kujbo ki bipejini derbas biki bi denge ki hakus bilin derbas ne boyu. Bi veya pirser bilindin. Çok az mesela çarşı do haşti ve haft ere. 6 saat. حشتي وحفت شيستو حفتر نظام مش حشتي وحفت زاني بو حشتي وحفت حبجي دج دركتن وحشت حبجي حفت حبجي بيدين معنا و دمجي veya serbilindi imzekir و ev yasaya çerçeveyi yekser PKK di qada navnetewî dibe di raya Türkiye dibe di raya Kurda dibe wek rêxistinek terorîst hat pejirandin êdî ew bixwe neku em dibêjin ew bixwe dibêjin em nabêjin em wî zimanî bi kar nînin lê bi van karasatan dixwazin milletê Kurd bi dek û dolaban biawiqînin hîn û hîn rast aroka PKK derdikevin derdorê wan dibêjin wextê ku PKK şer dikirin evanê ku netewperwer digotin aman çima şer dikin îro dev ji çeka berdeyî divê çima şer nakin Kürtperwerê netew wiha nabêjin Kürtperwerê netew dibe çekdanîn di orta dewlet û PKK de yî PKK û dewlet li hev bike karî çekê xwe dînin karî bên em betilîn em poşmanin bi vî şerî me tiştek bi dest nexist an em şerê çekdarî dom nakin ev ya mafê wan karî bikin tu Kürtperwerekî siyasetmedarekî li hember vê ya derkeve tu ez bawer nakim derkeve lê berovacî wê dikin awê rojê yek awanî milletvekîl divê awayî çek li wê derê kî radhêrê şer dike bira bike zaten ji destpêkê de Kürtperwerê Kurd û Kurdistanî ev şerê çekdarî ev çel sar dihat kirin bêmane didîtin ev şera net berjewendiyê milletê Kurd de bû ev bi vî şerî Kurd tu nekirin Kurdistan demografiya wê xera kirin ew dinamîzmê ku Kürtperwerî di wan de hebû kadroyê ku hebû siyasetmedarê ku hebûn giştik çolbir kirin giştik bela wela kirin evana giş ji kîsê milletê Kurd çûn ji kîsê bavê vana neçûne ev ji kîsê Kurda çûne îro jî halê hazir ê ku ji vê siyasetê rantê dixwin ya da li jiyana konfor berdewam dikin li ser xwîna milletê Kurd hinek jê şaredarin hinek jê milletvekîlînin hinek jê virdûwêdin bi awakî din veya bi kartînin yani ê ku ev berdêl danin milletê Kurd xelkê Kurd ji civaka Kurd xelkê hejar û gundî û perîşanin ev kesê ku îro vê siyasetê ku dimeşînin ku dibêjin birawer şer bikin na Kürtperwerê Kurd nabêje PKK çima çekdaniyê Kürtperwerê Kurd dibêje ki çekdanîn mafê wan karî dînin lê tu mafê wan tu neyîkî daxwaziyê milletê Kurd tu nebihesibînin daxwaziyê milletê Kurd wek tu neyî bihesibînin em veya qebûl nakin îtiraz me ji veya reheyî karin karîş kor bikin çekdanî her baş e yani şer ji ber ku em şer feydekî nagîne Kurda û em vekirî û eşkera û beriya vê pêvajoyê jî em tim dibêjin yani ev şer hatiye demekî feydekî Kurda şer hatine bes di vê naberê da wextê me jî hindik maye di noxteyê ew ê hene yek jî wezîrê Tirkiye hundir bû ew ê bû çû hetayê ew ê kir ev vekirina cê tira parka tira vekir di vê derê de çend gotina dibêje di vê nêzik da ew şeş deriyê din ê ku bi Sûriyê re ew vebin yek jê deriyê girîng ê Qamişlê û Nisêbînê ye û di vê derê de ew dibe dibêje wê tirên me ê ticaretê ê ku birnû hanîne wê di ser Sûriyê de derbasê Iraqê bibin ev ya ji bo me ji bo ticareta me ji bo ewa me gelekî girîng e û ji xwe ew xeta wana enerjî ew ê da jî ser vana hesabekî taybet têkirinê wextenge me li ser zêde ew bike lê ev balkêş e ev noxteyekî noxta dinê jî niha Tirkiye û Siûdiyê û Pakistanê levkirinekî ew ê çêkirin leşkerî a xweparastinê çêkirin hinekî gote hene ya ji daxwaz hene ku vê ew hane firatir bikin ev ya bandora wê li têkiliyê Tirkiye û NATO Amerîka û problema Kurda başî nêzik ve ez bawer dikim nêzik ve têkildar e jî yani şîrovekî ji bo wê jî lazim e
مرم اوکی بکه گلو yani divan vara da ama Kurt lenerine ki te Kurt cihe baş ben ku lugol tamam lafdu binin. بله بله yani ji mejde ez ne şaş bim 2024 de xwestin dewleta Tirkî û hinek dewletê din bi dewleta Iraqê li hev kir ew riya geşe pêdanê ku dibêje ji ortaköy dest pê dike heya bes radiherin. Ew rêya dixwast çi bikin? Dixwastin Başûrê Kurdistanê bypass bikin. Ev barhilgir û ev bazirganiya ku li ser Başûrê Kurdistanê tê kirin dixwast bergiya wê ya bigire. Îro jî di sînorê em ê vê dibin desthilatdariya Sûrî tê hesibandin û Tirkî ev deriyê Qamişlo li Nusêbînê zam deriyê serê Kaniyê ji xwe niha vekirî çûn hatinek normal heye. Li Entabê û li Hatayê ewana ji xwe tê kirin. Yani dixwazin Başûrê Kurdistanê lawaz bixînin. Başûrê Kurdistanê dwarê bazirganiyê de dwarê dehata ku çûn û hatina ku li wir tê kirin dixwaze bergiya wê bigirin. Yani problem an ev e. Lê tiştek wek hat bala min bixwest ez vê bêjim. Bi vê yasaya çerçeveyî hûn dizanin wextê ku di 27 Sibata 2025 de Abdullah û banga kir û dewleta Türk jî ku digot Tirkiya bê teror digot PKK, KCK û hemû grûp û rêxistinê girêdayê wan giştik gerek çekadînin. Lê di vir di bala me dikşînî ku behsa pejakê nayê kirin. Mesela behsa wê nayê kirin jî ez wek têbînî dibînim. Ew dizanin hîn li mesela Îranê û şerê Amerîka dibe ki di paşerojê de tiştî guhertin ve guhertinê çê bibe. Lê wê pejakê ji xwe wek binkeyî de hesibînin. Ez bawerim ji der û dorê ê PKK'yî dibe heta ku got vana me ji raya giştî cana tişna dibihîzin ku ji ewanê ku li nav refê YPG kar dikirin wana berê xwe danin rojhilat di nav pejakê de bicî dibin. Ev mesela tişkî ev jî tabî gotinek bi rîsk e. Di 2023 de hûn dizanin ev rêxistinê ku hat vekirin li girêdayê PKK peyede hat damezrandin. Li Başûrê Kurdistanê PCTK hat damezrandin û pejak hat damezrandin. Evêna jî ez bê girêdayê projê dewleta Tirkiyê Tirkî wek PKK hem ew bi xwe PKK terorîst dibînin û di qala navnetewî jî wek rêxistinek terorîst dibînin û wî mafê xwe ji bo ewlekariya xwe kare bi taqîbata wê bike kare êrîş û hücumê xwe bibe ser wê ew ya ji xwe wek meşrû û rewa yasayî dibînin li qala navnetewî de. Ha ji bo kum destwerdanê Başûrê Kurdistanê bike ya da destwerdanê Rojavayê Kurdistanê an Rojhilatê Kurdistanê bike gerek ew newtrok jêr dibêjin yani girêdayê PKK gerek grûp nehebe. Îro mesela ji bo Rojhilatê Kurdistanê dewleta Tirkî ji bo bixwaze dest pêşxeriya bike li wê derê gerek sedemek wê hebe. Sedema wê jî pejak e. Ku çawa li Rojavayê Kurdistanê ku müdahale kir û Efrîn û serê Kaniyê û girê spî dagir kirin û hîn û hîn jî dibin kontrola wê de sedema wê peyede bû. Peyede wek terorîst hat dîtin. Evana jî tişt li balkêşin di rojê pêş de ez bawer dikim vana wê hîn zelaltir bêxuya kirin. Mesela ew hevkariya dewleta Tirkî û Pakistan û Suudî yani xwedê girabê ew wezîrê karê derve ê dewleta Tirkî got em bangî Îranê jî dike birawer beşdarî vê hevkariya me bibe. Yani ew dixwazin wek wextê berê Sento û Bagdad paxtî û tişt miştê wiha dixwazin ava bikin. Ev ya jî yani dixwazin dewletê cîran, dewletê derdorê Kurd derdê Tirka li temama li ser erdîgara dunyayê cî li Kurda teng bike. Ha li cîkî li Suudî jî komika ku Kurda li wir hebe ew ê bixwaze bi vê hevkariya bi Suudî ya da bi hevkariya Pakistanê êrişî Kurda bike. Hedef û armanca dewleta Türk pirsgirêka wanî sereke milletê Kurd bira tu destkeftina bi dest nexînin û nekê tu mafê xwe netewî.
gel temaşavanın çarpıl medyam kiviştin davya bernama xoya işevin em hevidarın haften peşi ama be nûçeyên baştir û xweştir em karibin werin pêşwaziya we bi xêr û xweşî bînin. Ez jî silavê xwe ji bînerê hêjar û karmendê çarpel medya û ji ter gekbaran pêşkêş dikim şev baş.